Çavê te reş û belekin belekin ez mame li bendê. Çavê te reş û belekin belekin ez mame li bendê. Evriya dûr hey nikarim nikarim derkevim werim. Evriya dûr hey nikarim nikarim derkevim werim. Çok min derman nemaye nemaye vez birindar. Çok min derman nemaye nemaye vez birindar. Ev dem û hemû demê we xweş bin, guhdar û temaşevanê me yê delal, em dest bi xelekek nû ji bernameya Xemla Hunerê dikin. Em hêvîdar in ku hûn demek û çaxa xweş bi me re biqedînin, bi me re derbas kin. Îro li gel me ne di mêvanê delal ji bajarekî xweş, ji bajarê Dirbêsiyê ne, em ê bi hev re bi xêrhatina wan bikin. Ciwan Faris tu bi xêrê hatiyî, Wail Abdullah tu bi xêrê hatiyî. Sax be, xêr Xwedê bo te. Belê. Em careke din bi xêrhatina we dikin, birayê Ciwan û birayê Wail û şensekî me pir mezin heye ku hûn îro mêvanê xeleka me ne û bernama me jî bernama Xemla Hunerê em ê bêtir stûdyo bixemilînin, em ê stranê xweş ji we bibihîzin, em ê diyarî hemê şopînera, hemê temaşevana bikin, bi taybet çi kesê ku li welat in û çi kesê ku ji dervî welat in û bi taybet Bajarê xweş, bajarê Dirbêsiyê ku em spasiya we dikin ku hûn ji wî bajarî ne û we derfetek da me û hûn hatin bûn mêvanê bernama me, bernama Xemla Hunerê. Bernama Xemla Hunerê jî bernama hunermenda ye û bi taybet hûn jî du mewhîbê nûhatî ne û dengê we jî pir xweş e û him jî di li esfê dixe Wail û ciwan jî him disirê jî û him jî li esfê dixe. Lê em rewşa wê herî dawî nas bikin. Rewşa te dawî çi ye? Axir exbarê te ciwan, gelo rewş li ba te çawa ye? Walla ez baş im, sax be û em gelekî kêfxweş in em hatine mêvanê we. Gelek spas ji bona te, ji xwe bajarê Amûdê jî bajarê we ye û ortama we yanî em karin bêjin ribek saetê 10 deqeyê ne tiştek wek te jî nav axaftinê xwe got. Wael rewşa te dawî gelo çawa ye? Axir exbarê te çi ne? Dê em jî baş in, hûn baş bin. Em spasiya we dikin ser vê bernama han jî. Gelek spas ji bo we, ji bo hevalê me yê ser teknîkê jî. Ser sera û ser çava hûn hatine di ciwanên delal ji bajarê Dirbêsiyê. Lê dema em behsa bajarê Dirbêsiyê dikin, tiştê herî xweş li bajarê Dirbêsiyê çî Wail? Bi rastî bajarê Dirbêsiyê û Amûdê jî em dikarin bên nefsa vê. Yani mesela biçûk in ne bajarnî mezin, yani dikar bê gundekî mesela. Yani bajarkî civakî mesela civak lê xweş mesela her kesî nas dike. Tu tu derdikeve cîranê te gişt wan nas dike, di risûkê te her kesî nas dike. Ana mesela ter Qamişlo ter Hesekê ne wayî. Ev tiştê mesela li bajarê me xweş li Kagil Dirbêsiyê bi Amûdê jî wilo mesela gund in, biçûk in, xweş ev çîka wan wek civakî. Belê. Devera bêtir kêfa te jêr tê li bajarê Dirbêsiyê kîja dever em bêjin him wê taxek hebe him wê kolanek hebe him bîranînê te li cîna hene. Gelo ê te bêtir kêfa te ji kur tê ji bajarê Dirbêsiyê? Xwedê gim li cem hevalê xwe bin mesela em li hevdu kom dibin. Em rastî kêfam gelkî ji melebê tê. Melebê. Ji xwe melebê tenê cemê. Belê wala. Kêfam ji xwe a her tiştê a herî xweş meleb cem Dirbêsiyê meleb. Yani tiştek tune ye ne bajarkî mezin e ew meleb mesela kafeteryayeke hevalê tune ev. Ew du meleb hene li bajarê Dirbêsiyê. Ewa Turabî jî heye. A Turabî û him jî ewa Muxeta jî heye. Ewa ew jî li valî bajar e. Ewa ya jî carna jî ez carekê ji cara ez hatim wê de jî me ez jî carna tu pêlîs. Ser şehbe. Belê em werin ba te ciwan ciwan her bajarek her deverek. Adetek wê heye. Ana bên bajarê Amûdê em naskirî ne. Orta şarayê. Orta şarayê hate hate got. Hate berîm got. Em di orta şarayê jî dimeşin û him jî adetek li ba me heye jî kêfa me ji henek artê em henekçî ne jî. Û ji milekî din gelek nav ser me derketine dibêjin bajarê dîna wilo dîn jî lê pir in. Lê ew dînê me jî bi rastî ji eqlê zêde jî dîn bûn. Rast e. Lê ê te adeta li cem we bêtir wilo. Xwedî Derbêsî û Amûdê gelekî nêzîkî hev in. Yanî adetê li cem we li cem me jî in yanî. Ew yanî dîn li cem me jî hene. Dînê me jî ew ê bêtir in. Em jî li orta şara dimeşin. Yani em bêjin. Ama cime Derbêsiyê ki orta şarayê dimeşî, dê me hatine ji Amûdê. Êx me alî Amûdê anam derdikevin, anam hatin kes orta şarayê tune bû. Ehe. Dek dibê navên ka derkevin. Belê serkeftin ji we re bê û ji gelê bajarê Dirbêsiyê re bi careke din silavê me ji hemiya re hene çi kesê gol welat be û çi kesê goşdervî welat be. Lê anha te bêtir rahiştî gîtarê. Gelo tu kengî fêrî wê gîtara hanî bû? Temenê te çiqas e bû? Ev hey sê çar sal bûye walla. Hema sala yekê li cama sala sala yekê em raştî. Sala yekê a da bû tişkî wa bû li cama em raştî gîtarê. Bes stran e jû stran. Temenê te wê çaxê çiqas e bû gava te stira? Ji zaroktî ji zaroktî yani nayê bîra min. Ji zarokê em xwedî Belê. Em werin ba te Wael ê te tu nasirê û ez bawer dikim dengê te pir xweş jî lê çima gelo tu nasirê te tenê raştiyê Tembûrê û bexlemê û gelo çima sedem çi ye tu nasirî? Bi rastî destpêkê em li amûra bexlemê tembûr ew herêk stobek em ez distrêm carna lê piçkî kêmasiyê mî deng hene. Ji ber lo heyana min strayî di bernameyê resmî de ez distrêm carna lê ke resmî ez nastrêm piçek kêmasiyê yanî istimrarî lazim e piçkî xwe xurtir bikin. Belê lê divê herdem ew istimrariya hanê hebe ji bo mero bigê armanca xwe, mero bigê ew tiştê ku mero dixwaze. Lê di demên bê de te wilo te rê nedayî pêşiya xwe got bistrê ti gavin wilo îcabî bêtir bavêjê. Bi rastî yana tiştek nexuyayî niza kamera deng zebitî zebitî kak ne zebitî nabe. Tiştin new nazebitê. İnşallah inşallah. Ciwan alîkariya te dikin yana alî te dikin yana. Belê bi rastî çawa em gelekî ez wî her du alîkariya dikim. Bi rastî em di riya kêr me hûn nas kirin di riya welat û di riya Hesen re ew jî him hevalê me ne. Baş teknîkê Silavê me ji wan hene li piş kamîrê birayê me welat birayê me Hesen em hêvîdar in ku jiyana wan jî herdem bi xweşî û xweşbînî derbas be. Gelek caran hûn dema dirin şevbihêrka hûn dirin kwî de him hevalê we hene bi wer distrên ya na ya tenê welat û Hesen e. Ew welat û Hesen û şebab mevdûr dinên timî. Bes herî pir welat û Hesen. Yanî ew bêtir we şecayînin. Erê walla me gelekî dişecayînin walla. Yanî ev. Yani jê şebabî din tên wan sê bes ew pêşgiriya me dike me dişecayîn jê pê vê din şebabê wan sê. Na na gelekî ser me te'ab in şebab yani. Çi dikin. Saeta wan pir xweş be ji xwe em di riya wan in me hûn nas kirin û wek dibêje jî em gelekî kêfxweş in ku me hûn nas kirin. Û carek din em dibêjin spas ji bona welat, ji bona birayê me Hesen ku ew jî du xortê delal ji bajarê Dirbêsiyê ne û hûn jî di do em hûn bûn çar heb û em jî sê heb in. Ez û Baran û Cemîl in. Em ana bi destê qewetê jî bilîzin em nikarin bo. Ya divê em welat jê derxin ya divê ji bo edalet çêbibe. Bi rastî welat jî bi qendir du şexsa sê şexsayî maşallah. Lê tiştek li vir heye dizanê welat cana jê Dema me ew didît digot ez têm ji bajarê Amûdê yî. Îca divê em edaletekê li vir çêkin. Ya divê em welat jê derxin. Ya jî em bikin ji Ya divê em bikin ji aliyê min ê bajarê Amûdê. Ê wilo jî çê dibe welat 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 li me dizewirîne. Belê welat saeta de gelekî xweş be lê anha em çi ji we bibihîzin? Bi xwe tu nasirê wê birayê ciwan bisirê. Ciwan em çi bibihîzin? Stranek çawa? Stranek evînî. Ji ber vî dilê ez pir nexweş im Derdê dilê min çavê te reş in. Tu. çû ez mam ji çavê min hêsir diweşin. Çûyîna te dilêm şewitand ez anîm kuştin. Tu çû ez mam ji çavê min hêsir diweşin. Çûyîna te dilêm şewitand ez anîm kuştin. Bê te navî ye canêm bê te navî ye. Min got ez ê te ji bîr bikim tu ji bîr nabî ya. Bê te navî ye canêm bê te navî ye. Min got ez ê te ji bîr bikim tu ji bîr nabî ya. Giriyê çavê min bû çem û derya. Îşev dilê min zîz bû li te digerya. Tu çûy virda sûretê min qe nekeniya. Wextak tu çûy roj hat girtin şev reş bû dinya. Tu çûy virda sûretê min qe nekeniya. Wextak tu çûy roj hat girtin şev reş bû dinya. Bê te navî ye canêm bê te navî ye. Min got ez ê te ji bîr bikim tu ji bîr nabî ya. Bê te navî ye canêm bê te navî ye. Min got ez ê te ji bîr bikim tu ji bîr nabî ya. Gelek spas, saeta we her dua xweş bê. Bi rastî dengê te gelekî xweş e ciwan. Em hêvîdar in ku pêşeroja xweş û geş li pêşiya te bê. Wael esfa te jî gelekî xweş e. Lê bêtir Wael kê te fêrî esfê kir, kê bi te re alîkar bû? Ez li dibistanê bûm, teqrîben sefa sefê hefta bûm. Ez çûm çand û huner a Dirbêsiyê. Destpêkê gel kêfam jê nedat. Ez hêdî hêdî fêr bûm. Çiqasî ez fêr dibûm bêtir kêfam hezkirinan bêtir jê çêbû. Ji xwe mamosteyê jî Selah İbrahîm wî min fêrî tembûrê kirî. Ew jî çandê de bû. Silavê min jî ji bo wî hene. Û el wê dielimîm. Û hêdî hêdî ji ana min terkaya kirî ez ji li malê ez xwe fêr dikim bêtir. Silavê me jî ji mamosteyê te re hene lê di malbata te di bavê te em bêjin xalê te apê te kes li tembûrê dixe ya naxe li bexlemiyê tembûrê? Bi rastî xalê me ew jî dirişahî ye. Xalê min distrê ew li tembûrê dixe. Ew ji biçûkaniya xwe de jî distrê dirişahî ye. Silavê me jêr jî hene. Lê ê te malbata te gelo bi te re alîkar bû ne alîkar bû? Malbatin hene wilo dûrî hunerê dirin. Nahêlin zarokê wana nêzîkî musîqa bin, nêzîkî muzîkê bibin û malbatin hene piştgirtiya zarokê xwe dikin, bi wan alîkar in. Lê ê te wek malbata te keskî hunermend hebû, hunerhez hebû? Xwedê keskî hunermend tune bû di malbata me de bes yanî malbata me gelekî piştgiriya min dikin yanî. Kê bêtir? Carê li ber riya min nasekinin. Kê bêtir di malbatê de piştgiriya te dikin? Ew yanî dê û bav her du jî. Em dibêjin herdem jî em dibêjin gotinek me yî kurdî jî heye ya bav û kala. Dibê bav pişt e, dayik her tişt e. Silavê me ji hemû dayikan hene, ji hemû bavan hene. Em hêvîdar in ku siheta wana herdem bi başî berdewam be û em hêvîdar in ku herdem serkeftî bin di jiyana xwe de. Lê ana em werin milekî din, milê xwendinê. Te nava axaftinê xwe te behsa çi kir? Te behsa sala yekem ji zanîngehê kir. Te got sala ewil ji camia em rahişt gîtarê. Lê te ji me re negot bê tu çi dixwînê? Te Edeb Îngilîzî dixwînim. Em xem xilas kirî. Xana Ana ez dewra didim tilaba Ana te stazê Îngilîzî. Talibê bekalorya min ha ez diman. Te zû dixelas kir. Xwedî ev hey çend meh bû. Çend meh mana tu helwanî li te dikeve. Tu çavê. Te şebab eziman niya te ne eziman. Te helwanî. Eziman. Ê giya giya ne giya lê çû. Û te wa gelo tu dixwînî tu naxwînî. Belê ji xwe jî dixwînim ez jî mexberciyê tehalîla dixwînim li Hesekê. Em karin bêjin yanî mehed sehî tu dixwînî. Mehed sehî. Tu ji aliyê tiştê sehî dijî tu jê hatî. Belê ev jî ew jî yanî wek bi merifeta me ser. Belê. Ê tu sala çendayî gelo gelek ji te re maye got tu bi xericê got xwendina xwe dayî bikî. Tişta maye û giş du sal e. Çend meh ji mir maye û ez karim bikemlînim jî piştî wê ez karim bikem. Tu karî here tib jî bixwînî. He ez karim. Ew tib seydela mesela ez karim bikemlînim jî. Xewna te bêtir di jiyana te diçî, tu dixwazî tu bigê çi? Her mirovek di jiyanê de xewnek wî heye. Lê te bêtir xewna te çi? Him tu dixwazî aliyê muzîkê bi ya aliyê xwendina te yê tib bi ya mehed sehî bi? Bi rastî em karim bêjin aliyê muzîkê bêtir mesela muzîk hezkirina min jê re yî. Bes tu bikin xwendin mesela esasek mesela tu herek musteqbelekî ji xwe çêkî. Yani tu mecbûr î bixwînî bes em dixwazin bi aliyê muzîkê bêtir mesela. Bi muzîkê bi xweştir. Belê. Dema em behsa muzîkê dikin her hunermendek û her kesekî ku tembûrê dixe ya li bexlemê dixe ya li gîtarê dixe ya li cimbiş dixe hunermendek heye ku bêtir mero pê bandor dibe. Ê te bêtir tu bi kê bandor bû? Bi rastî gelek hunermend hene. Yani muzîk mesela ne rengek tenê gelek reng hene. Wek mesela gula tu bê hemû gul xweş dikin. Lê tu nikare bi hunermendekî tenê jî tu lê tenê guhdar bû. Gelek hunermend hene mesela dibê Bêtûcan heye, Xelîl Xemgîn heye. Gelek hunermendê mezin hene Aram heye, Dikran, Aram Dikran heye. Tu bêtir li kê guhdar dikê te ji wan? Xwedê hunermendkî mueyen tune ye, gelek hunermend in. Kîjan strana mesela kêfa min jê re bê ez nabe mesela kîjan hunermendî xas kêfa min jê stranê hat. Ez lê dixim kak ji xwe re bistrêm jî mesela. Belê. Lê ciwan em werin ba te. Ji xwe ana ê bêtir distrê tî yî. Bêtir tu bi kîjan hunermendî bandor bû? Xwedî ez jî wek wan ne bi yekî tenê ez sirî me. Bi gelek hewa yani gelek li gişa gudarî dikim. Herî pir Bêtocan e û Azad Bedran, Hozan Dîno. Erê me stranê wan estra. Bes na kêfa min gelekî ji Lê ana stranekê ji stranê wan ji me re bêj. Eh tişt pê nayê. Em ê diyarî hemû temaşevan û şopînerê me bikin. Em hêvîdar in ku bi dilê wan be. Bi xwe bi dengê te be û bi esfa te û bi esfa birayê me Wail be wê gelekî xweş be û wê bi dilê guhdar û şopînera jî be. Yan îro yan jî sibê li kolanên Amedê helbet ez ê te hemêz kim li paytexta evînê. Yan îro yan jî sibê li kolanên Qamişloyê helbet ez ê te hemêz kim li paytexta evînê. Evîn xistin nav dila, bêhêvî ketim riya, meşiyam çiya çiya, ne serhed ma ne botan. Evîn xistin nav dila, bêhêvî ketim riya, meşiyam çiya çiya, ne serhed ma ne botan. Yan îro yan jî sibê li. Kolanên Amedê helbet ez ê te hemêz kim li paytexta evînê. Yan îro yan jî sibê li kolanên Qamêştoyê helbet ez ê te hemêz kim li paytexta evînê. Geh li bin çavê geh li zindan geh li çiyayê Zagrosan benda hemêza te ma êdî tu derkev ji kolan. Geh li bin çavê geh li zindan geh li çiyayê Zagrosan benda hemêza te ma êdî tu derkev ji kolan. Yan îro yan jî sibê li kolanên Amedê helbet ez ê te hemêz kim li paytexta evînê. Yan îro yan jî sibê li kolanên Kurdistanê helbet ez ê te hemêz kim li paytexta evînê. Saet xweş her bijî ji te re spas ji bona te ciwan û spas ji bona te Wailê hêja û delal te dema behsa Kurdistan kir te behsa devera herî xweş di dinyayê dikir di cîhanê dikir dema behsa Kurdistan dikin em behsa cineta li ser erdê dikin Bûka cîhanê. Bûka cîhanê ew jî Kurdistanê û him jî te behsa gelek bajarê me Kurdî kirin em dibêjin çiqasî dijmin jî me ji hev qut bike Çiqasî sînora deyne em ji hev qut nabin, em ê herdem yek bin, em ê yekîtiya xwe berdewam bikin. Çi Amed be, çi Qamişlo be, çi Botan be, çi Zexros be, ev giş Kurdistan in û dilê Kurdistan in û her bijî ji we re careke din li ser vê strana xweş. Ev stran ji xwe a hunermend Azad Bedranê ji Bakurê Kurdistanê yê. Lê em werin zehmetiyê bi wer derbas dibin dema hûn li tembûrê dixin, dema hûn li gîtarê dixin, dema hûn distrên, dema hûn li hev dicivin zehmetî bêtir çi bi wer derbas dibin? Xwedî zehmetî hiqa zehmetî derbas nabin ne ew zehmetî dibêjin yanî. Yanî zehmetî. Pêçek mesela derfet wext mesela. Karim bêjin. Yani dişoğul mesela ê bixwînê kar dike derfet gelek tune lê heqasî me dûr naxin. Bes ama zehmetî tune yani şebab piştgiriya me dikin û em yani texsîr nakin. Saeta we û wan xweş be. Wa te jî xweş be. Lê bêtir te behsa çi kir te behsa wextê kir. Hûn perwerda xwe çawa derbas dikin? Te her rojane tu xwe perwerde dikê ya na? Li ser tembûra xwe. Ez racê me teqrîben rojane li tembûr li cem malê kîjan li deqa li serê me ez racê me. Belê. Li gor mezacê xwe tu pêr dire. Belê ji xwe wa ye. Û ciwan tu çawa dikî? Ez jî wek. Ew jî wa ye. Ez vala dim hinek ez vala dim racim cîhaz û dikevin internetê em vala dim racim gîtarê. Racin amûra. Her ez vala dim racê me. Belê. Ew dema cana jî çawa êşek mero derbas be cana jî mero acizê. Belê. Hûn kerba xwe serê gîtarê tembûrê dê. Belê. Yanî em karin ji wer bêjin muzîk ji we re tiştekî pir baş e û tiştekî giring e bûyê tiştekî muhim di jiyana we de. Belê hûn her du her tim bi hev re ne. Belê. Lê hûn bi hev re dirin ahinga, hûn dirin mehrecana yana. Wa ez derê bes êm ez narim bi qasî malê ji xwe. Wa li gor got behsa koma kir. Tu tenê di koma de yî, ciwan di koma de yana. Rastî ji xwe ed koma zîlan dema a Dirbêsiyê ciwan ew teqrîben sibehekê hat nema hat. Ew li halê xwe mayî. Yani ne leheqî derkeve şahîkê tişkî. Hat sibehekê û zev ji berdaş xwe li ber xwendina wî bû. Ew çax dixwend. Wê çaxê xwendina bû çama hebû. Lê ana çi heyî? Ana valan. Ana di valayê te dewra jî di refê niha û bekelorî. Ana me her dî ez zev berdayî ne ez dirim nav dirim. Em tenê bi hev dûr. Hûn dema her du bi hev re ne we we komek çêkirî ya çawa yî? Rastî ne kom em hev dicivin xwe ez lê dixim ew distrê carna ez jî diber distrê ez jî xwe li strana dikim. Hûn karin xwe bikin komek jî. Gelek hene him li deverê me yî kurdî gelek kom çêbûne. Belê. Û bi taybet em wilo mînakekê herî kurt bêjin koma Sêbra hebû. Di demekê de navê wan pir bela bû. Şiyar û Dijwar hebûn. Hûn jî ciwan û wa dengê dengê we jî xweş e û navê we jî wilo nêzîkî hev ca navê komekê ya li xwe kin ya bên koma Wail û Ciwan ya Ciwan Wail ya Wail Ciwan ferq jî dibe. Belê lê ana hûn ê çi ji me re amade bikin em li çi guhdar bikin bi dengê we. Em dixwazin tu jî bistirê Wail. Çima çima dixwewilo tu? Ez distrêm lê stran giş hafiz nekirî yani mesela tiştek xweş hazir nekirî. Em karin bêjin di demek bê de em ê te bikin mêvanê xwe heta wê çaxê dê strana ez ber bik tê hafiz bikin. Lê ana ana bêtir ciwan. Belê ciwan tê çi ji me re amade bike em li çi guhdar bikin ji dengê tê xweş. Tişkî evînî. Tişkî evînî kerem bike. Yallah. Bû êvar rol me çû ava lawik û dem her malê bara bû li me tê xûnava şêrînê dilêm delalê Bû êvar rol me çû ava lawik û dem her malê Bara bû li me tê xûnava şêrînê dilên delalê. Wê bigerin li me dê û bava ez xwestî me ji bo kurê xalê. Baz diçim û bişîn silava nebêje kesî çûme malê. Wê bigerin li me dê û bava ez xwestî me ji bo kurê xalê. Baz diçim û bişîn silava nebêje kesî çûme malê. Bû dereng şev li me bû tarî Carek din dikarim bibînim Li min û te xûnav dibarî Ax ji derdê wê evînê Bû dereng şev li me bû tarî Carek din dikarim bibînim Li min û te xûnav dibarî Ax ji derdê wê evînê Bav li min xû birane yarî Wê diya min derda hilîne Baz diçim mala xwe ku barê Ji pêvî te kesî nayînim Bav li min xû birane yarî Wê diya min derda hilîne Baz diçim mala xwe ku barê Ji pêvî te kesî nayînim. Gelek spas ji bona te ciwan. Saeta te gelekî xweş bê. Dengê te jî xweş e û him jî navê te jî xweş navê te jî ciwan e. Û ji milekî din çawa yê tu bira ciwan e. Temenê te jî temenê ciwana yê û ji milekî din jî tu şexsî yê û tu li xwe miqate yê. Wa el tu jî şexsî tu jî li xwe miqate yê. Em nikarin ansiriyê têxin. Ji bo tu neqeherê dikare ana tembûrê tu werim û ji wan dibê. Tembûrê serî Belê em werin gava hûn bi hev re bin. Hertim li gorî hûn dibêjin hero hûn bi hev re. Roja hûn ne bi hev re bin jî rokê erê rokê nayê. Lê bêtir ew mewqifê bêtir bi wer derbas dibû, bîranînek xweş bê, nexweş bê. Em dixwazin hûn li qala wê bikin û li ilim tiştek bi wer derbas bibe. Nexwezî nexwezî Ewel bername ewel bername çûnê. Carekê em cara yekemîn em derin bernameyê. Belê. Em çûn ez wal em çûn sibê zû bû me prova xwe çêkirî em me giş xwe Çareser kirî. Me giş bi rê xistî em derin. Me bistirê Mike li ber devê min e. Fikir nakim dengê dernakim. Go wal min got dengê min ketî. Go na go veş tirsayî. Te got çi başa? Jê digot tirsayî. Digot dengê min çû got badê tişteğilê ça dengê te çû. Jor got mişte kernebat bîn dengê min çû. Walla hepkî hema hêdî hêdî stranek dostê. Go va dengê min çê bû. Yani em karin bêjin muqabela wê cara yekemîn bû. Lê Lê ana avaya a cara çindayê. Em jî ne agirek. Belê hûn ê serkeftî bin di jiyana xwe de û hûn ê serkeftî bin ji aliyê hunera xwe de. Ji ber herdem ew tumuhê we heye hûn dixwazin hûn pêş bikevin di jiyana xwe de û di wê esfa xwe de ji xwe te behsa xewna xwe jî kir. Te dixwest tu bibi hunermendekî wilo navdar û tê bibi navdar dema tu bi wî tumuhê xwe de bi, dema ew vîn û îrada te herdem hebe û divê tu hevalê xwe ji bîr neke, divê tu ciwan ji bîr neke. Em bi hêvîn hûn her du jî bi hev re bin wilo hunermendin navdar li ser asta Kurdistanî û li ser asta cîhanî. Ez ca hûn bûn hunermendin navdar hûn me ji bîr nekin yanî ez Baran Welat jî vahîn li vir Hesen Ciwanekî me yê din jî heye ew jî Ciwan Zilfo ye ew jî hevalê me yê ew jî navê Ciwan û navê te jî Ciwan û bi rastî hûn dişibin hev. Ez bawer dikim Mervantîk Ciwan û ehlê Dirbêsiyê jî heye. Xalanî wî ji Dirbêsiyê ne. Ez tirsim tu wî mervê hev jî derkeve. Belkî jî. Lê belê ana we çi ji me re amade kirî? Te çi ji me re amade kirî? Stranekê me diyarî Welat û Hesen û Ciwan bikin. Ne tu ciwan, ciwanê me yê Amûdê, ciwanê Zilfo. Ne tu tenê ciwan. Û Cemîl jî, Cemîl jî gelekî teab li ser kontrolê kameravan Baran jî em spasiya wî dikin. Lê ana çi stranê hûn ê ji me re bêjin? Stranek folklorî. Belê em vê stranê diyarî hemû temaşevana dikin, diyarî hemû bînera dikin û çi kesê ku li me guhdar dikî li welat û ji dervî welat. Em herin li gel ciwan û em stranê guhdar bikin bi esfa birayê me Wail. Şoxê min o jiriya berana wey malê min o jiriya berana Çoxê min o jiriya berana wey malê min o jiriya berana Davûristin destên nezana wey malê min o Destê nezana çoxik tenge negirti milana wey malê min o negirti milana çoxê min o jiriya berana malê min o jiriya berana dabû ristin ristin nezana çoxê min o. Ax melî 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 siwaro melî Ax melî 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 siwaro melî. Mala melî newale melî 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 Mala melî newale melî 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 siwaro melî. Saet xweş Ciwan, saet xweş Wail, carek din spas ji bo vê esfa te yê xweş û spas ji bo vî dengê te yê xweş. Lê hûn ser medyaya civakî, ser sosyal medya, ser mewaka tewasil îctîmaî hûn dengê xwe bela dikin ya na vîdyo hatê xwe? Erê hemî can ez meqtayê xwe bela dikim. Bêtir li ser kîja mewqeyê? Instagram, Facebook, Instagram herî pir. Layfa jî divedikî ya divenak? Na ez layfa venakim, ez meqtanê kin zad dixim ji xwe re carna. Û tu layfa vedikî ya na ji aliyê esfa te dê? Bi rastî em Instagram bi Facebook giş sûretek gelekî ez danaxim. Niha qasî pir ez tişta dadixim. Ji xwe ciwan dadixim. Carna ez wî gilê dixim, ew dadixi ser a xwe em ez danaxim. Skim halak tiştek ku dire. Lê bi rastî jî sosyal medya mewaqeyê tewasul îctîmaî bi rastî ana di vê dema hanê de dema ew hunermendê xwe bela dike bêtir navdar dibe, bêtir mirov wî dibînin, hezkiriyê wî çêdibin û him jî gelek jê mutabaa wî dikin, him like be, mutabaa be û gelekî jî bela dibe. Lê em wilo jî digên dawiya xeleka xwe îro ji bernama Xemla Hunerê. Em gelekî kêfxweş bûn ku di ciwanê wek we ji bajarê Dirbêsiyê ku hûn mêvanê me bûn. Lê gotina wê herî dawî çi ye? Ji hevalê we re, ji dostê we re, ji malbata we re, ji hezkiriyê we re gelo gotina wê dawî çi ye? Silavê me ji gişa heye û silavê me ji we re û şebaba re heye. Saeta we xweş be û spasiya we dikin li ser vê dawa hanê. Ji xwe em jî kêfxweş bûn di vê bernama hanê de û silavê ji silavê ji temaşevanan re dişînin ji malbatê me re û ji xwe ji zeîm û ji welat re û şebab jî ser teknîkê ji xwe navê wan em ji bîr re kiriye em silava ji wan jî dişînin û saeta te jî xweş be. Saeta te jî xweş be lê ref tune tê carek din jî were bim mêvanê me bi dengê te yê xweş. Tê ji an hat heta 5-6 mehê din tê xwe perwerde bikî dengê te ez bawer dikim gelekî xweş e. Ji ber dema te diaxivê wilo dengê te xweş e û ciwan bêtir zane. Ciwan zane bes min kur nayê. Dengê xweş nexweş ciwan. Dengê xweş wala. Em wî werîn wê ser mesuliyat te ba. Ha ha xelas em teflîne bes. Belê carek din em spasiya we dikin. Em ê wilo jî xatirê xwe ji temaşevan û bînera bixwazin. Temaşevanê me ezîz û delal îro bi me re bûn, di ciwanê delal ji bajarê Dirbêsiyê, bajarê xweş û him jî dengê wan jî xweş bû û bernama me Xemla Hunerê bi dengê xwe xemilandin, em spasiya wan dikin careke din. Hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de dem baş. Lê Kobanê ez birîndar im ber xwe didim can. Bihna mêrê nêjê min tê lê gel êş û jan. Lê Kobanê ez birîndar im ber xwe didim can. Bihna mêrê nêjê min tê lê gel êş û jan. Ez zarok bûm ciwan bûm evîna xwe nejiyabûm hîn jî ji te têr nebûm ez nemirim can. Ez zarok bûm ciwan bûm evîna xwe nejiyabûm hîn jî ji te têr nebûm ez nemirim can. Biskan şehke dest hineke rabe ser xwe can. Mixabin wê bi mirinê ava be jiyan. Biskan şehke dest hineke rabe ser xwe can. Mixabin wê bi mirinê ava be jiyan. Dîrok deyndarê me ye, êdî dor dora me ye, azadî para me ye, bawer bike can. Dîrok deyndarê. ye.